Li ser yekbûna rêzê Kurda me dî hevalê Mezlûm Ebdî ji destpêkê de bang kir ji bo yekbûna Kurda. Di wê demê de jî me dî wek hunermend wek rewşenbîrê me jî yanî grûpek çêkirin hatin derbas bûn hemû ciya û nîqaş kirin derkirin berdênê berdewamî çêbû. Do jî me dî meselen wek Serok Apo demêke bi malbata xwe re axifiye dîsa yekbûn xwest yanî. Yekbûn jî em dibînin niha em wek gelê Efrînê meselen û gelê Kurd manî zanibin îro Tirk û Erdogan li dijî yekbûna Kurda ye. Yani niha meselen çû Efrînê li Girî Spiyê Serêkaniyê di wir re çû meselen Başûr yanî li hemû ciya Kurd li ku bin li wir dijî gendiyayê xira dike. Wî bi xwe jî destpêkê de gotî çadir Kurda li ku be ez dijî wê bê. Heta ku li Efrîqa be li Efrîqa ez kê xira bikim. No bes e heta bi niha bes e. Yani her kes arta di renga di fikrê xwe re bifikirin arta. Yani sekin alem gîk em nebin yek yani işte em wek dibê em ke 100 sal din şûn de herin. Belkî hîn heta bi heta jî em hin de bibin. Xwe dijmin yani me me dilebitek me hin de bike yani me hin de bike ku ke Kurd hin de bike. Yani bibîn niha mesela li Efrînê heta dara qut dike. Xêr dar çand dike yani. Çandê me di ku de be dere hind dikûlê û radike ji bo ku bes çandê Kurda hin de bibe. Yani em dixwazin hemû ehzabê Kurdî arta çi xilafê diwan hene yalîkî din û di vê zerfê yani deng de bi yek bin û werin rêzîkê çêkin mesela yani em orta li dijî dijmin bi yek bin yani. Tirkiye dixwaze tim me parçe bike, tim dixwaze Kurda parçe bike. Ve em em jî Kurd em gi bi yek bin, bi yek dest bin, manî xem xeyalê Tirk li erdê keve. Miletî xwe Kurd dikin, em yek bi dest bin, yek rih bin. Lano dewletê Tirk li Başûr jî dixîne û Rojava jî dixîne, her Kurdek li ku derê bê lê dixîne. Bi rastî vê meseleyê yekbûna Kurda yanî tiştekî pir baş e gerek em pêk bînin. Yanî hûn jî dizanin heval Mezlûm Ebdî jî banga xwe kir tevayî milet. Em jî banga xwe dikin tevayî miletê Kurd em yekbûna Kurda çêkin. Yanî em gî zanin jî xwesteka dijmin, dijminê me yî herî mezin jî û giştî ne jî ê herî mezin jî Tirk in. Naxwazin yekbûna Kurda çêbin, naxwazin em nêzî hevdi bibin. Ew tim xwestekê wan a parçebînê me ye. Em jî wek Kurd yanî em giştî destê xwe bi hev din, em bangê xwe bi hev gînin. Em jî zanin belkî seroketê jî bi telefûnê bi malbetê re axifî ji bo yekbînê. Yanî em zanin li sihetê xwe, li malbetê xwe ne heyre tenê li miletî Kurd heyrî ye, tenê li yekbînê Kurd heyrî ye. Em jî dibên gelê Kurd arta hêdî bes e, gerek e em yekbînê xwe çêkin. Em bi yek bin, em xwestekê dijmin bişkînin, em nêlibin xwestekê dijmin pêk were.